Hêza YPŞ'ê li Şingalê xwe bo beşdarîkirin di şerê kontrolkirdina Mosil û gundê Şingal û Tilehfer amade kiriye. Weke fermandekê wê hêzê jî dibêjît bo vê mebestê wan hemahengî digel hikûmeta Iraqê heye. Em ji bo rizgarkirina gundê Şengalê jî, Tel Efer jî, Mûsil jî em vî xwe jî hazir dikin. Ji bo Mûsil jî Bexda jî îtirafê me dike, qebûl dike, nas dike. Vî wek îradekî dibîne, xweseriya vî gelê jî qebûlkirinek heye. Li Rojavayê Dîcle bi giştî tanûke çê hêzên Supayê Iraqê lê cêgîr nebûne. Bê gotina berpirsê mîhwerê Şingal yê hêzên Pêşmerge, Keşxeynî Pêşmerge, çê hêzên dî li derdûra sinûrê Tilehfer jî nînin. Û bernameyê ramalîna DAIŞ'a ji parêzgeha Neynewa bêjin ji Mîsilê û ji Beac û Tilehfer bi heqet heta niho jî, heta evro jî teqrîben îhtîmal e ev e salek bî tête behskirin îlamê û gelek tesrîhê cihê berpirs jî tesrîha li ser vî babetî didin. Hîç hêzeka biyanî nehatiye Rojavayê Dîcle ji bilî hêzê Pêşmergeyê. Encûmenê Parêzgeha Neynewa pêşniyara wê çendê heye bi tenê hêza Pêşmerge û Supayê Iraqê beşdar bin. Bi wî mercî ke hêza Supayê Iraqê jî bi xwe akinciyê di parêzgeha Neynewa bin nek ji parêzgehên diyên Iraqê. Tekîdê em refz dikin îlla hemahengiyeka can, tensîqek baş gel Herêma Kurdistanê bête kirin û li gel dîsa hikmeta îttîhadî bête kirin de em şên qerareka siyasî ya can pê bête wergirtin bo sebaret evan YPK û YPŞ ku her hêzeka xaric Iraq. Li gor zanyariyê di Rûdaw ji fermandekê gerîlayên pkk li Şingalê, ew jî di gotûbêja de ne digel herêk ji hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta Iraqê ke beşdariyê di şerê kontrolkirina Musil de bikin, 2500 gerîlayê wan jî di du mehên derbasbûyî hatine meşiqdan ji bo wî şerê ayînde ew ê dê li Musil hête kirin. Ew fermande behsê wê çendê jî diket ke piştî kontrolkirina Musil dê gerîlayên wan sinûrê parêzgeha Neynewa hêne cêgîrkirin jî. Tilehfer û Musil du cihên karîger in li ser astê Iraqê heta niha mayne destê çekdarên DAIŞ de. Li ser astê Iraqî û nîvdewletî jî kar ji bo kontrolkirina wan têde dan. Ji layê xwe ve hêzên biçûkên Kurdî jî hewl dan bûşayiyekê bibînin ji bo kontrolkirina Neynewa. Karwan Elî Rûdaw, Rojavayê Tilehfer.